دیاریya jinebiya Belengaz Marcos Duwazda. Îsa li pêşberî peredanka perestgehê rûnişt û nerî got elalet çawa peran davê jin peredankên. Gelek kesên dewlemend pir pere avêtinê. Jinebiyeke Belengaz jî hat û di polên gotkirin qurûşek avêtinê. Îsa şagirdên xwe gazî ba xwe kir û ji wan re got: bi rastî ez ji we re dibêjim, vê jinebiya Belengaz ji wan hemûyan bêtir avêt peredankê. Çimkî wan hemûyên dîn ji zêdehiya malê xwe avêtin. Lê vê jinekê ji belengaziya xwe çi tiştê wê hebû hemû abora xwe avêtê. Pirtûka pîroz, incîl, silav û rêzbaş bû birayên hêja.